Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Bangawaziyeke me ji we re heye gelê temaşevana. Îşev saet li heşta Seydayê Mala Suleyman ji Amedê di malpera xwe de di sayfa xwe de bi navê Bangawaziya Amedê Seydayê Mala Suleyman Qurşun. Dîsa weşana wî ya zindî bernama wî mijara wî li ser Îslam û jinê ye. Bernama beriya niha bi dîsê roja mijar dîsa li ser wê bû berdewamiya wê înşallah mijar dîsa li ser Îslam û jinê ye. Em dixwazin ku hûn Seyda bişopênin, sayfa wî lê bibin abone û lê temaşe bikin û bi hevalê xwe re parve bikin. Lînka sayfê jî vayê min li ser bir nivîsandiye gelî temaşevana. Ez ê dîsa lînkê binivîsênim. Ev lînka Seyda ye. Bangawaziya Amedê Seydayê Mola Suleyman Qurşun. Gelê temaşevan ev jî gundê Xelîla ye. Ez dixwazim gundê Xelîla jî şanî we bikim. Sayfa Seyda navê wê ev e. Bangawaziya Amedê Seyda Mola Suleyman Qurşun. Hûn binivîsênin. Wê sayfê lê bibine abone, bişopênin, taqîb bikin û saet li heşta li benda Seyda bin înşallah dîsa di derheqê Îslam û jinê de Ew ê gelek agahî û gelek tiştê bi ku em ji xwe re îstîfade jê bisên înşallah ji me re bêjê. Ev der gundê Xelîla ye gelê temaşevan. Belê gelî temaşevana. Em banga xwe dîse nû bikin. Seydayê Mala Suleyman ji Amedê îşev saet li heşta di malpera xwe de di sayfa xwe de ew ê weşaneke zindî çêbike mijar dîse li ser Îslam û jinê ye. Em li benda we ne ku înşallah hûn bernameyê bişopênin û hevalê xwe jî dawetî sayfa wî bikin. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Hevalê got selam dana ji wan re aleykum selam we rehmetullahi we berekatuhu. Gundê Xelîla eger Xelîlî me temaşe dikin bila ji xwe re bila mêzênin. Her wekî zistan e hûn dibî hûn zanin dem dema soba ye. Dû ji kuleka diçê. Ê Xelîlî got ana me temaşe dikin Abdüselam li vê dirê ya. Abdüselam bixwaze Abdüselam ka ez weşanê ji te re bişênim heme du deqa em selam bikin hevdû bikin. Te bêriya Xelîla kirbe Abdüselam aha kerem kan ji xwe re li mala xwe temaşe bike. Belkî te bêriya mala xwe kiriye.